Destpêkê de spasiya we dikim vê seredana. Ev jî wacibekî we însanî bû, netewiya, rewşenbîriya ê ragihandina azad e. Tewêtiya me li we ku hûn ser bi xwe kar bikin, wijdan û zemîr ne di bin ti tesîra ti siyasetê derveyî ku xizmeta gelê Kurd bike. Bergeriyê ber nirx û nasnama çanda Kurdî de bike. Miletê Kurd miletekî mezlûm e. Derfet jê re hatiye û furset ji temam me re hatiye ku ew çarçoveya azadiya tevgera ragihandinê dikarê tê de bike. Aliyê ragihandinê de, aliyê meselê rewşenbîrî de, mesela rewşenbîrî meselek ji serî ye ne ji ne ji mûyê spî ye. Yanî ne ji girgira vala ye. Eger rewşenbîr çareseriya êş û azar û civadê neke û nirxên netewî neparêze û turasê ê kevneperist rexne neke û civat pêş nakeve. Ev hemû bar dikeve ser milê kî de? Ser milê rewşenbîriyê de, ne ser milê siyasetê de. Siyaset civadê mijê. Siyaset civadê dimijê. Rewşenbîr bergeriyê dike. Çavdêr e. A weke ku siyaset ji rewşenbîriyê tirsê, ji dijminê xwe ya rasteqîne natirse. Ev di aliyê rewşenbîriyê de. Aliyê siyasetmedarê Kurd de heta niha bes e. Wala we qediya Kurdî we xistibû bazirganî û xwe û malbatê xwe û bi xwe pê xwedî dikir û pesnê xwe dida û axatî ke nûjen dikir. A niha mezê hezabê Kurdî berê bavê we axa bû. Bav û kalê me dimiştin. Axatî de axatiya bavê we derbas bû û we hizb çêkir axatiya xwe bi şeklekî nû dikin. Çi kesê ku tedhiyê di ber miletê Kurd de bike bi înkar zat dûne muqabil ew rêberê wan e. A dema niha de ez tikrar dikim û ez musir im, ez muqtene im. YPG we diparêzê bila ew axayê we bin. Bila ew axayê we bin. A Axatî di wir de ye, meznatî di wir de ye, serbilindayî di wir de ye, şexsiyeta bilind û kûr di wir de ye. Ez ji bo xortê Kurdan dibêjim, xortin û ser bi xwe bimeşin. Fekkirû bil mentiq, fekkirû bil mentiq, fekkirû bil mentiq. Sümme bil hikme, sümme bil hikme, sümme bil hikme. La tufekkirû irticaliyen. La tufekkiru mezaciyen. La tufekkiru tahta ayyi dagtin mehma kan. Ebqu ahraran. In kunte katiban fekun hurran. In kunte munadilan heqîqiyen fe entel hurr. Dawiya wê de çi bêjim? Ez serkeftinê ji miletê Kurd hemû kî re dixwazim û qewêtiya min we e. Ez spasiya we dikim. Ya cerîda bûyer rojname ve.